لنسێبینا mêrdînê aşpêjek bi navê Orhan Ayaz ê ku 18 salin pîşeya aşpêjiyê dike, hunera ku ji zaroktiya wî ve bala wî li ser e, bi rêbazek cuda û cawaz diafirîne. Orhan Ayaz ji ber ku derfetên wî têrê nekirine, piştî pola heştê dest ji dibistanê berdaye û bo debara malbata xwe bike, dest bi kar kiriye. Lê ji zaroktiya xwe ve jî meyla wî li ser wênesaziyê bûye û li gel aşpêjiyê hunera di dilê xwe de jî domandiye. Dawiya dawî jî pîşeya xwe û hunera xwe gihandiye hev û êdî wêneyan bi goşt û dûv çêdike. Orhan Ayaz dibêje wî xwestiye bi rêbazek cuda ku bala civakê bikêşe berhemên xwe biafirîne. Wextê ez bîm aşpêj me vîdeoya xwarinê jê dikirin resmî wanekê me dikşandin yan bu rûşkê wî fikirî min goş xeynî qelemê zaten zaroktayê me reqam sera Samî hebî. 8 sal mekteb xwend piştênekê imkan û şertê me ne çîkî bîn me mekteb nexwend. Me got rûşkê min got em ji goşt û dûv yani ji xeynî qelemê herkes kare bi qelemê û boyayê resma çêke de yani em ji goşt û dûv karî çêkê. Pêşî me sûretê çîçek naçêkirin me sûretê sindî çêkirin ji piştan min got ka karbî wîlî insana çêke fotoğrafê wanekê em karbî bibijbînî wanekê. Piştî em çêkirin fotoğraf ser sosyal medya hesabiye wanekê de em tak kirin wacî parve kirin. Orhan Ayazê 37 salî 3 salin dest bi rêbaza xwe ya cuda kiriye û di demeke kin de xwe di vî warî de bi pêş xistiye ku dide zanîn wêneyên bi goşt û dûv têne çêkirin bi hemû cûreyên goşt çênabin û berhemên ku çêdike jî temenê wan 48 demjimêr e û piştî 48 demjimêran wêne xirab dibin. Her goşt çênabe. Mesela rabê tu bijî wras bikim qîme çêkem ev goşt çênabe. Goştê pazî çênabe. Divê goştê gulik be. Û em bonfîlayê qulamiştike. Çünkü goştê pazî spî ye. Gava goşt spî be ew waneya gom çêkê ew resmî gom çêkê ne dernakeve tu nizanî yekê ye. Ji ber ku dûv jî spî ye, goştê pazî jî spî ye nakeve berhev da. Goştê gulik ez çê dikim û bonfîlayê nekê devera goşt spî sinir nav da neyî. Çünkü goşt sinir û deverê spî ya nav da bidûn dernakeve ew resim. Qîme jî çênabe. Ez hemî kîrê dirhem hûr dikim sîxê. Hûr dikim ez dikim parça parça gava got be parça parça ve got tu dîwarkê nexşkî. Wênesazê ku pîşe û hunera xwe ji dil dike dide zanîn xeyala wî ya mezin ew e ku rojekê derfetê wî çêbin û li Diyarbekir û Hewlêrê pêşangehekê ku ji wêneyên dengbêjan pêk tê li dar bixe. Da ku bikaribe berhemên xwe nîşanî civakê bide. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Nisêbîna Mêrdînê.